Şev xweş. Eylê Xwedê ya roj xweş. Ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne û jiyan bi Mesîh re xweş derbas dibe. Em bi hev re herin şûrê Xwedê, peymanê Xwedê, kelamê Xwedê. Lê berî ku em dest pê bikin em nimê bikin. Bavo em tên ba te, em dikevin xaniyê te. Bi dilekî spaskirin û bi spaskirin, bi dilekî vekirî û û bi zimanekî bi spasiyê tije bavo. Em te spas dikin bavo. Em te spas dikin te em kirin zarokê xwe. Em te spas dikin tu bî ji me re bavo. Em ê te ne û tu jî ê me ye. Em spas dikin bavo hîn em gunahkar bûn Mesîh ji ber me va mir. Em spas dikin nefes di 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 sepetê me de heye em karin nefesê bibin. Em spas dikin bavo tu bavokî pir baş e. Em pesnê te didin em pesnê te didin te em çêkirin. Tu başbînê me ye. Tu şivanê me ye, tu Yeşûayê me ye, tu Îsayê me ye, tu Xelasbînê me ye. Em ser agirê te te pîroz dikin, em ser rihê te yî delal te pîroz dikin, ser dengê te yî delal pîroz em te pîroz dikin. Haleluya, haleluya. Ez dibêjim bavo tu Zimanê min bike wek qelemê şairkî hazir. Her dilikî her guhekî bi meshê Mesîh bimeshîn. Ne yek ji me em wek berê vegerin. Bi navê te yê pîroz, bi navê Yesû, bi navê Îsa Mesîh. Amen. Amen. Haleluya. Spaskirin. Spaskirin. Vê heftê çûnê li cem عîdek di Amerîka de heye. Bixwe ez îdê Amerîka pir hez nakim lê vê îda îdê wehîd e ku ez jê hez dikim. Navê xwe spaskirin e. Yani îd şükür. Bixwe manesi spaskirin pir manek xweş e. Niha tu derê tu derê cem em bêjin tu derê metamkî ya tu darê cem toxtirê dirana, diranê te çêkirin derkirin tu wî toxtirî çi dikî tu dibêjî spas. Ne weye tu dibêjî spas. Ya dî dayîka te diyê te te re xwarinekê çêdike. Ya jinê te ne weye tu vê re dibêjî çi? Spas. Spas dikim. Saet xweş spas. Ne weye. Wextê me re hinka spas dike vê spaskirin eleqa çêdike. Yanê mewqifê dilê te spaskirin e. Ya mesela wextê ku tu em bêjin tu xercliqê zarokê xwe didê tu perana didinê û te re dibêjê ah hev çi ye ya 10 dolar tenê dan min gerek 100 dolar min da 10 dolar da min. Tê çi bikî? Ey dilê te ew dibe ne weye. Lê wextê ku wê zaroka bêje spas dikim bavo te te vê 10 dolar dan min ez te spas dikim tu bavê min e tu baş e ji dilê xwe dibe wextê ji dilê xwe de wergî dibe tu çi dixwazî pêdê tu dixwazî hîn bîtir pêdê ne bes pera lê tu dixwazî her tiştî xwe pêdê. Spaskirin tiştek pir pir muhîm e. Lê spaskirin wextê ku em pê nahesin û em spas dikin. Yanî wextê ku em bêjin zarokê te 100 dolar jê re gerekin û te dest te de 10 dolar hebî û tî wî wek dibêjin tu dilê wî îxtîbar dike, te fehes dike, te 10 dolar dayê lê wî got ha bavo spas dikim ez zanim tu ji min hez dikî vê 10 dolar nana hacê me hene em bêjin 90 dolar din paşînkekî were. Wextê dilê wî şekûr be bi spaskirinê tijî be çi dibe? Tu dibêjî way ez dixwazim ez baranekê ser bibarînim, ez bereketê xwe ser vekim. Mezmûr 107 ayetê 1 û ayetên 21 û 22 dibêje çi? Dibêje ax spas bikin Xudan hew baş e. Rehmetê wî heta ebedê ye. Heta hene. Haleluya. A dibêje mirov wî spas bike ser başbînê wî, ser tiştî baş ku kirî. Ji zarokê însan re, ji mirov re. Dibêje bila qurbanê spaskirinê bikin. Û bila ser xebatê Xwedê yanê şixulê Xwedê baş elan bikin bi şahî. Amîn. Niha dilê bi spasiyê tije dilek bi hikmetê tijî ye. Niha spasbîn û tesbîh ji hev yanê wek dibêjin muxtelif e tişkî û tesbîh ji îbadetê hew jî tişkê muxtelif e. Niha wextê em spas dikin, spasbîn em ser emalê Xwedê, ser xebatê Xwedê em ser wî spas dikin. Tiştî ku ji ber me kirî. Meselen em bêjin dayîkê te, diyê te ji te re xwarinkê çêdikî, tu jî wê spas dikî. Ya mesela tu te çû cem tuxtirê dirana, ji te re diranê te çêkirin tişt dikir, tu wî spas dikî. Tiştek kir muqabîlê wê tiştî tu jî spasiyê dikî. Ne wê tu spas dikî. Yani spaskirin em mesela Xwedê bav û mesela te em xelas kirin di Mesîh de te tişt te ne wê te qurban te berxê Xwedê ji me re kir qurban ne wê ye. Yesû berxê Xwedê ye wayî ku berî destpêkê alemê ji me re bî qurban tu spas dikî wî. Yanê keennî yanê tu bi şeklekî besît tu çi dikî? Tu çawa dikî? Tu bereketê ku Xwedê te pê pîroz kirî tu bi dengê xwe pê dibêjê. Yanê tu tê bîrê te ay bavo ez te spas dikim. Ez nexweş bîm te şîfa kirim. Mesela ez spas dikim defterê min tune bî te defter ji min re hanî. Qelemê min tune bî te qelem ji min re saxlem kir. Yanê tu faîdê ku bereketê Xwedê ku dayî te di Mesîh de tu tînî bîrê xwe. Heger hîn min dixwazin te bîrê wextê Dawûd di Mezmûr 103 de ayetê 1 heya 5 em herin wi derê hûn dixwazin bi hev re. Mezmûr 103 ayetê 1 heya 5 bi şekilkî muxteser dibêje Xwedê pîroz bike canê min. Û her hemû tiştî ku di min de navê wî pîroz bike, bilind bike. Xwedê pîroz bike canê min û ji bîr meke hemû tiştê faydê Xwedê ji te re. Weyî ku. Gunehên te av kirî. Wayî ku nexaşiyê te, nisaxiyê te şîfa kirî. Wayî ku heyatê te ji kûr ji kûrê xilas dike. Wayî ku tacê hezkirinê û rehmetê dîtinê ser serê te. Xwedayê Xwedayê ku te û canê te bi tiştî baş razî dike, sax dike, tijî dike û ciwanê te, şebabî şebabê te nû dike wek wek teyra. Haleluya. Vê mezmûra pir xweş e, hûn karin ji xwe re bixwînin. Amîn. Yanê vir Dawûd dihanî bîrê xwe. Tiştê ku Xwedê kirî. Amîn. Haleluya. Lê tesbîh tesbîh çi ye? Tesbîh eleqeyê xwe bi şexsiyê xwe de heye, karakterê xwe de. Yanê Xwedê kî ye? Xwedê baş e. Xwedê emîn e. Xwedê dirûst e. Xwedê vir ra nake. Te zanî tesbîh ya bi kirmancî jî dibêjin wextê ku em pesnê Xwedê didin, em pesnê wî didin ser hew kî ye ji me re. Emîn. Haleluya. Pir ayet hene di kitabê muqeddes de me teşcî dike ji ber ku em spasiyê pê din Xwedê. Koronos mektûbê Salonîkî pardon Salonîkî mektûbê yekê îshahê pêncê û ayetê dew heşt 18 dibêje di hemû tiştî spasiyê bidin, şukranê bidin, spasiyê bidin. Ji ber ku heva daxwaziyê Xwedê ji we re ye di Mesîh Îsa de. Haleluya. Ji hemû tiştî de, hemû tiştî de. A hîna ne zewcî me. Spasiyê bike Xwedê. A hîn ez şixul min nediye. Xwedê spasî bike. A hîn çavê min venebûye. Spasiyê bike. A min hîn malê xaniya xwe çênekirî. Spasiyê bike. Spasiyê bike. Spasiyê bike. Hemû tiştî de spasiyê bike. Haleluya. Em çima spasiyê dikin? Xwedayê me baş e. Haleluya. Di Kitaba Muqeddes de dibêje çi? Yunan de Yunan du du sahê di û ayetê ne dibêje çi? Haleluya. Lê dibe ez ê qurbanê spasiyê bi dengê xwe bitedim. Ji ber ku min min tiştî ku sozê xwe hanî cih. Dibêje xelasbûn ji Xwedê ye. Haleluya. Haleluya. Yanê yanê vi derê belkî ji kirmanca ji erebî elmînî yanê min niyet kir. Min niyetek xwe kir. Wextê ku min hanî ci vi derê dibêje çi ez ê bi dengê spasiyê ez ê vê tiştî qurban bikim. Xêr e yek car em pê nahesin. Tu pê nahesê. A tu tu dibêjê Bavo efkarê te ji min re efkarin baş in, efkarê hêviyê ne û musteqbel e. Lê niha ez dibînim ne cewazê min heye. Ez dibînim ne pere di bengê min de hene. Ez ne dibînim nizam çi nizam çi. Lê wextê ku em qurban em qurbanê spasiyê dikin. Yanê ser canê me ser ser wek dibêjin cesedê me ser canê me zûr e. Lê ji ne ji rihê me re. Em spas dikin wê çaxê înxîraq ruhî çêdibe. Wê çaxê Haleluya. Mezmûr 105 ayet yek heya sisê û ayetê pênc dibêje çi? A dibêje spasiyê pê di Xwedê. Ba nav wî navê wî ke. Tiştî ku kirî elan bike ji xelkê re, ji mirova re. Saz nabêje ji wî re yanê stran nabêje ji wî re. Mezamîra bêje ji wî re. Deng e, bêje ser tiştê emalê xebatê mezin wey ku Xwedê kirî. Mecd, rûmet, şeref î navê wî ye. Dibêje bila dilê mirovê ku Xwedê dixwaze bi şahiyê tije bibe. Haleluya! Hûn bîrê xwe, xebatê emalê tiştî ku pir xweş wayî ku Xwedê kirî. Haleluya! Dibê hikmê devê wî adil e. Haleluya! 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 Hikmê devê wî çi bî xelas bîn bî. Xwînê Qabîl gu çi? Gu întîqam, întîqam, întîqam lê xwînê Mesîh gu xelas, xelas, xelas. Haleluya! Hîn em gunahkar bûn Mesîh ji ber me va mir. Xwedê şûrê xwe peymanê xwe şand û xelk xilas kir. Û ji her iletikê wan şîfa kir û ji her iletikê xilas kir. Amên. Haleluya. Şorê seremandê. Mesîh got, Tenê ku ez dibînim tiştî ku bavê min dike ez dikim. Ne weye. Got bavê min timî dişoxilê, timî xebatê dike, ez kî jî bixebitim, ez kî şoxil bikim. Wow, heger Xwedê tiştek bêtir ji me re neke, heya niha pir tişt ji me re kir. Pir. Haleluya. Hînin bîrê xwe. Di vê dersê de hînin bîrê xwe tiştî ku xwe tiştî baş ku Xwedê ji we re kirî. Tişt ez ji we re tiştekî besît bêjim. Xwişkê min û hevalê min. Û birên min. Heger tiştek baş be ji Xwedê ye. Xwedê tiştî baş dike. Îblîs tiştî ne xerab, tiştî xerab dike, tiştî ne baş dike. Heta ku wextê Eyûb, Eyûb tê bîrê we, Xwedê xab Eyûb didî. Xwed çima bavê me ji zarokê xwe hez dike. A bi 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 Îblîs re got te te xizmetkarê min Eyûb dî? Dilê xwe ji min re ye. Paşê lê Îblîs xwest wî biceribîne û Xwedê izin da wî. Lê hûn zanin hesebî ku hatiye yazîkirin Eyûb tenê salek tenê hat ceribandin û Xwedê wî nehişt. Xwedê izin neda Îblîs ku canê wî bibe, wî bimrîne. Yesû got ne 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 Pûrek ya ne şe'rek ya hûn dibêjin ne Natê bîra min şûrê din bi kurmancî ne ne pûrek ji we dikeve erdê vê ku bavê we di ezman de zanibe. Çend Dawûd got çend belkî hûn dibêjin pirç çend pirç çend pûr di serê min de heye Bavê min giştik hêjmardin e, giştik zanin. Wow, texeyul bikin. Niha di di payîzê de pûrê me ne weye. Pirçê pûrê me, serê me pir dadikeve. Yesû giştika nazanê. Xwedê giştika hesibandî, hêmjardî, zanê. Amîn. Haleluya. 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 Ha, ez zanim dersek besît e lê pir pir muhim e. Ha. Haleluya. Mezmûr 104 dibêje çi? Dibêje têkev deriyê Xwedê bi spaskirinê û enkûrê wî ya sahê wî ya bahê wî bi tesbîh ya bi pesbî ya xwedê em pesnê Xwedê didin û ji wî re minet min minet minet be yanê bi spasiyê tiji be û navê wî pîroz bike. Haleluya! Navê wî pîroz bike. Navê wî zaten pîroz e. Lê wextê ku em elan dikin, em elan dikin. Pişê erd û ezman em navê bavê xwe, navê Xwedayê xwe pîroz dikin. Zaten wî em pîroz kirin. Bi Kitaba Muqedes dibê her bereketek ruhî di Yesû Îsa Mesîh de wî em pîroz kirin. Tesniye Tesniye 22 29 Dibêje çi? Dibêje wextê ku tu qurbanê şukranê bikê ji Xwedê re, dibêje bi îradê xwe bike, bi îradê xwe. Niha texeyul bike, niha di peymanê kevin de gerek qurban bikirana û qurbanê spaskirinê hebî, mehriqa hebî yanê qurbanê ku dişewitandin, ê selamê hebî, qurbanê muxtelif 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 hebîn. Ji hev di ne wek hev di û pir hebîn. Lê hûn zanin zaten qurbanê me di Mesîh de ye. Em niha bes e'lan dikin. Xwedê çawa erd û ezman çêkir bi şûrê devê xwe. Em ser sûretê wî hatin çêkirin. Em çû dibin wek bavê xwe wextê ku em jî wek wî den dikin. Kitaba Muqedes de dibêje çi? Dibêje melekûtê Xwedê, paçayê Xwedê zulm dî. Lê dibêje mirovê mirovê cîhatî yanê serkeftî bi zorbînê dibe, bi xesb dibe. Zaten Yesû temam kir. Tiştî ku ez û te temam bikin tune ye. Tenê ku em kê tiştî ku em kê bikin, em kê temambînê tiştî ku Mesîh xelas kirî li ser selîbê, em kê tetbîq bikin. Amîn. Amîn. Haleluya. Mirovek hebî navê wî D.L. Moody bî. D.L. Moody. Dibêje yek mirovek bi emrek dirêj hat cem wî û hat civînê wî. Û dibêje vê mirovî ku min diye sokê di di cadê şareyê înzîacê de wextî ku mirov hana spas bîn cem wî tune ye hana xilqê xwe hana sîfetê xwe qilibandî. Lê piştî ku bî bawermend bî mesîhî baweriyê xwe mesîh kir dibêje min enwanê xwe xeyrand ji cadê Sîfetê qulubî ya tu çi dixwazî bêjî înzîhac ji ez çûm dibêje ez çûm cadê spas kirinê. Haleluya. Haleluya. Yani hew bi emir pir dirêj bê. Lê piştî ku Mesîh qebîl kir di heyatê xwe de, bi dilekî tije Xwedê spas kir. Canê wî Xwedê zaten xilas kir. Yanî şahiyê spaskirinê li ser wecihê wî, li ser sîfetê wî, li ser wecihê wî. Rûçikê wî hat yasîkirin. Em jî gerek xwe pirs kin. Okey, ez kizan cadê de diîşim? Ez cadê şîkayetê de me lê ez cadê spaskirinê de me. Dilê min minettar e, minetkar e lê dilê min î tehl e. Yanê ez Xwedê spas dikim ser şûrê wî lê ez timî şîkayet dikim ez enîd im ez tehl im. Em xwe pirs bikin. Yanê heger tu ne minetkar bê, ne minettar bê yanê ne bi spas spasiyê tije bê tu em nikarin ji te re bêjin tu mesîh e. Tu mesîhî ye, tu bawermend e. Xêr e? Xwedê zaten di Mesîh de her tişt da me. Bila însanê feqîr bêje niha ez zengîn im. Bila însanê wehîd ê tenê bêje Niha ez ne bi tenê me. Emmanuel hat bi me, Xwedê bi me re ye. Haleluya. Yani spaskirin temam nabe heta ku em bi devê xwe, bi lêvê xwe bêjin. Yani dikane tu min re xeyal bike. Mesela tu derê cem tuxtirê dirana. Tamam. Û tu şûnê ku yan piştî diranê te çêkir ya der kir ya tu çû metamê û te vir tu dilê xwe de dibê spas. Te dilê xwe tenê da got spas. Ê ma erê temam me me zanî te dilê xwe de got spas lê gerek tu dengê xwe elan bikî. Heger tu ne exrez i, bi dengê xwe elan bike û heger tu exrez i, min enimê dikim Yesû devê te veke. Haleluya! Yani zaten di alemê de bi iktîab û bi edem teşcî û bi yanê rihê hana rihê iktîab û yanê edem tefaul pir heye. Pir xelk zaten timî şîkayet dikin. Ay çi pir ecele ay hev çi ye ya û ne servîs heye nizam çi nizam zate ana nizam ana. Û pir yewaş in wextê ku yekê spasiyê bikin ya Xwedê bipesinin ya tesbîh bikin. Hinek hene xwe av dikin. Dibêje ez dil di dilê xwe de ez spasiyê dikim, ez spasiyê dikim di dilê xwe de. Tamam te dilê xwe de kir hew baş e tamam. Lê di fikrê we de Îsa Mesîh timê qebûl dike? Gerek em elan bikin ser spasbînê xwe. Te bîrê we wextê Yesû di Îsa Mesîh di Lûqa 27 10 mirov hebîn di nexweşiyê cuzam de. Cuzam wê nexweşiyê beras. Tu jî ew bibîn. Wextê ku yek beras bî di wê çaxê de heta edayê cismê xwe dixesirî. 10 sax kirin şîfa kirin yek tenê vegerî wî spas kirin. Û Yesû got ne min 10 ji wan şîfa kirin. Tenê yek tenê vegerî ji bo ku spasiyê bike. Aa, maneto Yesû spasiyê bi şekilkî cedî dibe. Amîn. Haleluya, haleluya. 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 Lê wextê ku wayî wey ebras wey vegerî wey berê nisax bî vegerî û bi dengekî bilind bi dengekî bilind Xwedê temcîd kir. Xwedê bilind kir. Paşê ser ser rûçkê xwe, ser wecihê xwe, xwe daxist erdê. Yanê reka kir. Xwe daxist erdê. Ser lingê Îsa. Îsa! Yesû! Û çi kir? Spas û spasî da. Wow! Spaskirin û piştî wê li Yesû wî pirs kir ku lo ne deh ji we hebîn. Tu tenê vegerî. Kan wanî nehê din kanî ne. Yanî çima wê nehinê din venegerîn tenê vayî ecnebî vayî xerîb vegerî? Hewa wê vegerî aslında ne Yahûdî bî. Xerîb bî. Lê Yesû vê re got çi? Got rabe, rabe, qûm, rabe. Û her, her rê riyê xwe de here. Îmanê te te sax kir. Amîn. Haleluya. Haleluya. Spaskirinê me îlanê me elan dike. Spaskirinê me cew cewê dilê me dixeyrînê, cewê malê me dixeyrînê, cewê miletê me dixeyrînê, cewê bajarê me dixeyrînê, halê halê miletê me dixeyrînê. Wextê ku em wî spas bikin, em cewekî çê dikin bi Ruhul Qudus re. Em dibêjin bavo spas te em xilas kirin, tu miletê me jî xilas dikê. Tu ne tenê miletê me xilas dikê lê tu dijmanê me jî xilas dikê. Meşîetê te kes nemrê lê giştik werin merîfetê kurê te Yesû el Mesîh, Îsa Mesîh. Tu xwedayekî baş e. Yanî em mesûl in. Em zarokê Xwedê ne, em spas bikin. Wextê ez sibê radibim, ez min bavo ez spas dikim. Nefesê te di me de ye. Baruch ata Adonai melech olam. Wey ku nefesê Xwedayê min. Ez bi te bi nefesê wî dijîm. Haleluya. Wextê ez dibim spas dikim ser hikmetê te. Ez spas dikim îro rûyekî te çêkirî. Ez ê şahî bim tê de. Ez ê tê de kêf bikim û ez ê pesnê te bidim. Hallelujah. This is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Ez ê pê de şahî bibim. Hallelujah. Şahiyê Xwedê quwetê me ye. Spas. Em giştik destê xwe rakin û wî spas bikin. Bavo em te spas dikin. Hallelujah. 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 Salê 2021. Pir mirov, pir însan heya îro neêşîn, nejîn. Lê te pir caran te xwe îsbat kir bavo, tu şivanê min bî, tu şivanê me bî. Te him him xwarinê nanê erdê da me lê te him nanê ezman da me. Yesû te nanê ezman e, wey di ezmana hatî. Te hîkmet roj bi roj da me. Te şîfa roj bi roj da me. Te îman roj bi roj da me. Haleluya! Haleluya! Ez ser ez nexweş bûm te şîfa kirim. Haleluya! Ez mihtac bûm û te da min. Ne ne te ne tenê da min lê te ez zengîn kirim di Mesîh de. Di hîkmetê û merîfetê û fehmbûnê Mesîh de. Haleluya! Ez te spas dikim ser nûdûcê ruhî ku te me ra kirî, ser ser dilê min î kevir wey te kir dilê mirov, dilê beşer. Haleluya! Spas, spas ser mektebê min, ser cameyê min. Haleluya! Te izin da min ku ez temam bikim, ez bixercim, ez xelas bikim. Ez spas dikim. Ez bi bi navê te pîrozî ez vir dijîm ji ber ku ez navê te bilind bikim. Haleluya! Haleluya! Ez mirovê peymanê Xwedê me. Ez keçê peymanê Xwedê me. Tişt ji xelkê re imkansiz bî, mustehîl bî lê bi te re her tişt mumkîn e. Ez te spas dikim. Haleluya! Wî spas bikin. Amîn, amîn. Ez elan dikim. Vê heftê dawiyê di vê çend rûnê dawiyê di mehê 11 de win roj bi roj sebebkî bibînin win Xwedê spas bikin. Ez elan dikim berî ku em herin salê nû çi deyn li ser we hebê deyn li herê bi navê Îsa Mesîh. Win herin win hezkirinê Mesîh nas bikin. Ez elan dikim çavê dilê we bi hikmetê Mesîh. Haleluya. Bi ruhil wehy, ruhil hikmê, ruhê rihê wehyê, ruhê hikmetê tije bibe. Win nas bikin dawetê Xwedê ji we re û mîrasê Mesîh ji ji bawermenda re, ji qidîsîna re. Haleluya. Ez Em xelasbînê elan dikim, tecdîd, bi navê Yesû. Tiştî ku dijman ji we diziye, heft cara Mesîh bi we dê, bi navê Yesû. Haleluya. Bava em te spas dikin. Ser xaniyê ku tikê bigire. Heger tu xaniyê bilind nekê, em nikarin bikin. Em te hez dikin, em spas dikin ser hezkirinê te. Haleluya. Em zarokê te ne, te em kirin zarokê xwe, em te spas dikin bavo. Haleluya. Ruhul Qudus em te spas dikin, te hevalê me ye. Emmanuel, tu Xwedê me re ye. Îsa, navê te pîroz e. Navê te pîroz, navê Yesû, navê Îsa Mesîh. Amen. Haleluya. Ji we hez dikim destê Mesîh li ser we be û em ê heftê tê hev dibibînin. Shalom.